Ev teqrîben nêzîkê 15 heta 16 sala ku ez mirîşkêt Kurdî bi xwe dan dikim. Mirîşkêt Kurdî min ê hey. Mirîşkêt Kurdî jî maşallah li gund jî baş in, mişe ne. Heke ez bêjme te hema hindî hêko Kurdî hebît em vê ronagehîn. Hêko Kurdî vêca mirîşka vi werzi da vê govê zivistan e, çilê zivistanê e vê govê kete ku kêm hêko dikin. Bes pa bihara maşallah baş e. Bihara teqrîben hinde cura dê mirovê 10 keta heta 15 keta îhtîmala du roja sê roja dê mirov du tebeqa sê tebeqa doyn te serek û mişterî jî yê hey berdewam. Hêko Kurdî hema gîrû nabît. Mirîşka Kurdî hema wextê bû mesela spêdê dê mirov berdet an nanê nimandiye dê mirov detê an dexle an birinca û weko dijî ya berdayiye dê mirov berdete vara ew bi xwe çerît û ji bihendê. Hêko mirîşka Kurdî bi hendê hin telebiyê ser hey tama wê ya xweş e. Ne wekî hêko mirîşka memelê ye ya Kurdî heko me gotî ya berdayiye mirîşk bi xwe Devê xwe çerît û li van kolana vora her tiştekê bît xwed. Bihayê wê vê govê hema nike yê digiran bî jî. Nike tebeqa heta 8000 û vê govê dest alemê jî nakevîn. Ya ya mirîşkê vê govê ez bêjim yê me'melê 8000 ne îhtîmala ya Kurdî heta 10,000 jî bît. Tebeq min ê difirotî heta 7000 8000 min xwe yê difirotî. Xwestek zor ya li ser hêka Kurdî hey bes ev sala bêjîn ji ber em ê çilê zivistanê de hê mirîşka Kurdî ya pêdivî bi cewekî germ e bi cewekî gunca ye hêka wê ku berhem bînîtin ev sala hê geleka kêm e dest nakevît gelek zehmet xwesteka zor a ser li dikana sêkit hezarekî têne firotin yanî tabaqa wê dibêjîn 10,000 tête firotin sîkê de mewsimê hêkê de heta 8,000 û heft û nîva tête firotin bes vê gavê mewsimekê neyê guncaye ji ber sarmayê û hêka Kurdî bêjîn faydê wê gelek in hêkeke ne ku bi elefî berhemîne hêkeka sirûştî ya mirîşka gunda ye digerî bi devê xwe çerîtin faydê wê gelek in ya bi mifa ya bi sihetê. Meşrûiyê derketîn alemek heta mirîşkê tînîtin nefsî hêka Kurdî derêxît pêdiviye dikandariyê hestiyar bîtin pê bihesîtin ev çende jêk cîwaz ket. Mirîşka Kurdî nebîtin hêka gunda nebîtin çi faydê xwe nîne. Me ev sala gelek wekî me wekî min gotiye vê gavê jî têtin tînin navê ya gunda bes pa ez ê şeraza me ez hêkê diniyasim ez hêka wesa nakirim ku zerarê mişterî bikem bo faydê xwe bi taten tiştê min hemî xwe ye tiştekê baş e em deyne mişterî gazinde jî ser hebît bo me bizivrînin eve.